Belê serî dem em berxwedaniya xelkê xwe yê Rojava silav dikin. Em bêjin weke rojnamevanê jinê Çingalê bi rastî jî ev êrîşên ku demeke dirêj e li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berdewam dike di Helebê de. Em dibînin ku êrîşên ku têne dewamkirin jî ji van êrîşên ku dema Em bêjin Sûriyeyê nequtin. Ji ber ku demeke dirêj e piştî nîdama Bişar em bêjin seqitî ev hikûmeta demkî ya ku hatî ser hikûmê Sûrî bi xwe jî berpirsyarê wê jî yek ji em bêjin çeteyên DAIŞ'ê yên ku dema 2014 berê xwe dayne Şingalê û dîsa jî Sûrî berpirsyarê wê ye. Ev êrîşên ku niha li wê derê jî diqewimin, rast e dîsa jî her te dîmenê wan dinêrî, tu li hereketên wan dema dîmenên xwe ser ragihandinê parve dikin, firqa wan û çeteyên DAIŞ'ê ji hevdu nîne. Dîsa jî her çeteyên DAIŞ'ê ne bi navekî din, bi Rengekî din dixwazin dîsa êrîşên xwe ser xelkê me yê Rojava berdewam bikin hovatiya xwe ya ku niha di Rojava de dide meşandin, qetilama pêk bînin û dixwazin ku her derê xera bikin, naxwazin aramî li em bêjin Rojava Sûrî de bête çêkirin. Ev demeke dirêj e êrîş li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dewam dikin. Rastî jî em dibînin berxwedaniya gel ji zarokê herî kiçik bigire heya yekê herî mestirê şer dikin ê ku karibe silahê hilgirê bi silahê ê ku nikaribe derdikevin em bêjin kolana telba azadiya xwe dikin telba mafê xwe dikin. Bi rastî jî cihê xwe de yanî em weke rojnamevan dibînin ku tiştekî ji derveyî mafê xwe nexwestine yanî mafê xwe dixwazin bi aştî û aramî pêk ve jiyan bikin. Ji xwe em heger em behs bikin yê ku vê êrîşê gur dike yê ku destek dide van çeteyan dewleta Tirk bi xwe ye. Ji ber ku destpêkê jî dema sala 2014 ew Qetilama ku li Şingalê pêk hatî, ew hova ku li Sûrî pêk hatî jî dîsa jî yê ku destek dida van êrîşa jî em bêjin dewleta Tirk bû. Bin navê çeteyên DAIŞ'ê de êrîşên xwe pêk danîn. Nuha jî di bin navekê dî de em bêjin wek navê Hizbullah an jî bêjin hikûmeta a Sûriya demkî dîsa jî her Yê ku van êrîşa gur dike, yê ku destek dide van êrîşa jî dewleta Tirk û em bêjin çeteyên wê ne. Bi pêvajoya Aştî û Civaka Demokratî ya ku Rêbertî dayê destpêkirin, ruxmî ku gavên em bêjin erênî hatine avîtin, lê ma dîsa jî bi şiklekî din, bi navekî din êrîşê xwe ser xelkê me yê Rojava berdewam dike. Em weke rojnamevanên jin û xelkê Şingalê em bang ji hemû cîhanê re dikin ku beramberî van êrîşa bisekinin ji bo ku ev êrîş êdî bi dawî bibin. Heger ev êrîş berdewam bikin Şingalê jî li ser Iraqê jî hebe. Banga me ji cîhanê giştî re heye ku destek bibinin xelkê Şêx Meqsûd û Helebê û Eşrefiyê û em dibêjin em jî weke rojnamevanê jinê Şingalê çi ji me bête xwestin em ê bikin. Heger pêwîst bike derfet hebe em ê berê xwe bidin, em bêjin Rojava û em ê biçin destek bidine xelkê xwe yê Rojava. Em berxwedaniya wan silav dikin û em dibêjin heta ku kesek heye em nahêlin ku ew taxên ku bi xwîna şehîdên me ji destê çeteyan derketin careke dî bikevin destê çeteyan. Belê di serî de em jî weke rojnamevanên jin yên Şingalê van êrîşên Ser Şêx Meqsûd û Eşrefî şermezar dikin. Em karin bijîn şeşê mehê de ev êrîş bi awayekî berdewam dikin. Êrîş li ser miletê sivîl têne kirin ji aliyê çeteyan ve. Belkî nuha di wê derê de şerekî gelekî germ tê temeşandin. Yanî dijmin dixwaze milet ji wê derê derêxe. Lê ma ev çend roj in miletê sivîl Zaroka ve her însanekî karibe silahê hilgirê di ber xwe didin û hetanekî roja îro jî em karin bijîn taxê xwe bernedayne. Dijmin dixwaze heke milet ji wê derê derêxê lê ema milet jî rabûye ser xwe û helwest da xweyakirin heke ew terka axa xwe nadin, terka cihê xwe nadin û ji dijmin re nahêlin. Demê heke di roja me ya îro de em vî şerî dibînin ka çawa ser miletê sivîl tê te kirin. Em karin bîjin fermana 2014 hatiye serê Şingalê jî dîsa jî tête ber çavê me. Ji aliyê dewleta Tirk ve ev em karin bîjin ev hizb hatiye avakirin û dixwazin milet cihê wan derêxin. Lê me heta nekî nuha jî milet li ber xwe dê hemûka jî sileh rakiriye. Em karin bîjin şerekî gelekî germ di wê derê de tête meşandin. Yanî ev çend roj in li her cihî jî milet rabûye ser xwe meşal derdixê. Em karin bîjin daxuyaniya de piştgiriya miletê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dike. Em karin bîjin em jî weke miletê Êzdî, weke ciwanên Şingalê, weke jinên rojnamevan van êrîşa şermezar dikin. Em karin bîjin yanî çawanekê de dijmin dixwaze milet têk bibe di heman demê de milet jî li ber xwe de û tekoşîna xwe dide meşandin. Yanî alekî de em karin bîjin demê heke çawa zarok birîndar dibin, jin birîndar dibin Digehîne misteşfê yanî dijmin êrîşî misteşfê jî dike. Ji duh de çar care em karin bijin êrîşî misteşfê jî kiriye û misteşfê jî daye. Lê hemanekê de dîsa jî milet berxwedaniya xwe berdewam dike û heta nekî nuha jî cihê xwe bernedaye. Em van êrîşa şermezar dikin ka çawanekê de dijminê me dixwazê miletê Kurd, miletê heka li ber xwe de, miletêka roja îro kar û xebatê xwe di gundê xwe de, li cihê xwe de, di malê xwe de daye meşandin çawanekê de dijmin dixwazê têk bibe lê em ha Em ji dijmin re dibîjin tu çend mihawila jî bikî tê nikaribî miletê me ji cihê wî derêxî, tê nikaribî berxwedaniya miletê me têk bibî. Em karin bîjin yanî çawanekê de ev êrîşên heke çine ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Em karin bîjin destê gelek dewleta tî de heye, destê dewleta Tirk, destê em karin bîjin hêzên navnetewî tî de heye. Van êrîşan pêk tînin û dixwazin milet ji gundê wan derêxin. Heta nekî roja îro jî berxwedaniyeke gelekî mezin tê temaşandin û milet bi awayekî germ jî di ber xwe dide.